Heta yekî ji alima gotî el kurretu tu'bedu min dunillah. Vê gavê ev tapa henê îbadetê wê tête kirin ji bilî Xwedê. Sera tapê nivêja tête hêlan. Ya ji wextê wê tête derê xistin. Qumara tête kirin. Kuştina sera tête kirin. Sera wê birayê jêk vedibin. Malê jêk vedibin. Sera çi sera vê tapa henê. Ve Xwedê aşkera gotî eferayte men ittexeze ilahehu hewah. Yani ew kesê ku hema hewayê nefse xwe bikete Xwedê xwe. Lewma jî halê hindek kesayê gehiştiye vê derecê. Nivêjit xwe teexîr dikin. Tê diben. Sera çi? Sera vê tapanê henê. Hani heta ya gehiştiye me hindek şiwan kesel ser derecêt vê siha henê nivêja nîvro êvariya cem'e kirî. Subhanallah. Nivêja nîvro êvariya cem'e kirî. Bo çi? Wala vê jê neçîten ya giring e di sehkê te le'bê. Fetwa bo Xwedayê bira manê durist e em di cem'e kin. Bo çi tiştê di cem'e key? Nivêja xwe pey ve di cem'e key sebebê cem'ekirinê çi ye? Belkî heta geştek me mirovekî ji wan mirova ev ê ku ev le'ba henê bo xwe kiriye Xwedê haşa ku hema sera wê her çi giringiyê nedide dînê xwe. Yê bi subhanallah paşa wetê duwê dişme çît. Û min nivêj jî nekiriye ez ê çawa nivêja xwe kem? Ev kesê ya çi diketin? Ji nivêjka xwe dayîn te beramber şaşê di her du xêr pey ve bû bêne nivîsîn. Xêra berê xwe dane le'bê û xêra kirina nivêjê jî. Axir ev çi dînek e? Ev çi silûk û exlaqiyatekin te heye? Çi îbadetekê tu dikê wisa berê te lê bîtin û tu yê elhemdê dixwînî yani tu bi xwe jî şermê ji xwe nakey. Beramber Rabbil Alemîn tu yê rawestiyay û te ageh jê ne. Tu yê diger Rabbil Alemîn te axivî û patka te ya lê. Ev eslûb û edeb e beramber Rabbil Alemîn. Ev kesê henê li beramberî rawestiyay bes bû çi di her du xêr bigehinê. Berê xwe bide te le'bê jî û te nivêjê jî biket. Her du gelek giring in. Belkî gerçê me zalamek û jinek ev zalamê tenê yani wela û bera wan sehkê subhanallah ya, ya keftê ser vê çenda henê. Wela û bera yani hey cihêl bêştin ez Madridî me heta dimirim. Ez Barcelonî me heta dimirim. Subhanallah. Subhanallah evroke neviyê Salahaddîn Eyyubî û Şêx Seîdê Nursî Madridî ne heta dimirin. Bapa hewa dîn bi serê xist û hewa îslametî gehande şerq û xerbê dunyayê. Madridî ne û Barcelonî ne heta dimirin. Em riyazê înkar nakeyn. Riyazê bike, werzişê bike tu bi xwe bi şiklê helal û durist emma tu bike Xwedê bi xwe jiyana xwe tê bey dînê xwe înkar bikey sera vê çenda henê. Belkî ev jin û mêrê tenê êkî ji wan cumhurê Riyalê yê dî Barcelona ye. Wextê li Ebdimayîk hatî cira û nîqaş li sera çêbû heta dimayekê halê wan geştê berdanê. Sera çi? Sera a evê çenda henê ku mayne pêve û û giringî dayê. Belkî hinde le'bê derkeftî subhanallah welê hatî saeta 8 saeta 10 saeta yê li ber may û Xwedê jî ya gotî اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. Hesaba xelkekî ya nêzîk bûy. Nêzîk e diçine ber hesabê û hîr û hîr pisyara hemî tişta dijê te kirin û ew ê di xeflet û bêagehiyekê de û pişta xwe da îbadetê Rabbil Alemîn.